İro 17 Avrila 2024 43 Festivala Filman a Navneteyî a Stenbolê îro deriyên xwe vekirin. Ji bo festîvalê doh êvarê li Cemal Reşît Rey merasimekî taybet hebû. Îro jî festîvalê deriyên xwe ji bo temaşevanan vekir. Festîval heta 28 Mehê bidome. Di nav van 12 rojan de 144 fîlmên metraj dirêj, kurtefîlm û belgefîlm wê bêne nîşandayîn. Di nav festîvalê de beşên pêşbazî jî hene. Di nav pêşbaziyê de 51 berhem hene. Di nav fîlm, belgefîlm û kurtefîlman de hin fîlm hene li ser Kurdanın, bi Kurdî ne mijara wan li ser Kurdan e. Ew fîlm, ew belgefîlm kîjan in? Werin em îro li wan mêze bikin û ew wê li ku derê kengê bêne nîşandayîn em li wan binêrin. Keremk. Aşît. Aşît navê belgefîlmê Derhêner Pinar Öğrencî ye. Belgefîlmê 6 deqîqeyî di beşa dema belgefîlman de tê nîşandayîn. Belgefîlm li miksa wanê derbas dibe. Li wir gelek berf dibare, ji xwe fîlm jî ji bûyerên ji berfê ji Aşîtê navê xwe girtiye. Di belgefîlmê bi Kurdî de Derhêner Öğrencî dide dû şopa Ermeniyên ku li wê derê jiyane. Di çêkina belgefîlm de ji arşîvê û dîmenên niha wekî berfê dîmenê gel sûde digire. Belgefîlm rojên 21 û 22 Mehê tê nîşandayîn. Anîta. Belgefîlmê bi navê Anîta Piştî Xeberan belgefîlmekî 17 deqîqeyî ye û ji aliyê Derhêner Behzad Nalbendî hatiye kişandin. Rojek ji rojên 27 Kewçerê boteke ser Behrê ji bo 19 penaberan li Dankirka Fransayê bibe Ingilistanê dikeve rê. Lê piştî çend deqeyan bot noqav dibe. 7 penaber tê de dimirin. 5 penaber ji malbateke Kurdên Rojhilat bûn ku ji bo jiyaneke baştir ketibûn rê. Belgefîlm çîroka vê malbatê pêşkeş dike. Belgefîlm rojên 24 û 27 Mehê tê nîşandayîn. Dargeçît. Belgefîlmê din ê bi Kurdî dargeçîte. Berke başkişandiye û belgefîlmekî 82 deqîqeyî ye. Navê Kerboranê kirine Dargeçît. Loma ev nav li belgefîlm kirine. Di sala 1995 de li Kerboranê gelek kes hatin wenda kirin. Malbatên ku zarokên wan ji aliyê hêzên dewletê ve hatine wenda kirin, parêzerên wan û komeleya mafên mirovan ji bo li Tirkiye pergala heqîqet û edaletê saz bibe tê dikoşin. Ji wê demê ve ew ji bo edaletê û ji bo dîtina wan tê dikoşin. Herî dawî di sala 2015 de yani piştî 20 salan dadgehê li ser vê yekê danişîn da destpêkirin. Lê encam nîne. Belgefîlmî daye dû vê meselê û heta Kerboranê û heta malbatên ku zarokên wan xizmên wan winda ne ew kişandine û derdixe pêş temaşevanan. Belgefîlmê Dargeçît rojên 27 û 28 Mehê li sînemaya Beyoğlu û li Kadıköy jî sînematekê tê nîşandayîn. Kurtefîlmekî bi Kurdî. Navê wî -1 e. Kurtefîlmê -1 ji aliyê Derhêner Ömer Ferhat Özmen ve hatiye kişandin. Kurtefîlm di nav beşa kurtefîlman de di nav beşa ulusal kısalar yek de tê nîşandayîn. Rojên 20 û 26 Mehê wê li pêşberî temaşevanan be.